Roja şemiyê 20 meha yekê sala 2018an derdora demjimêr 4 êvarê êrişên Tirkiyê ser gund û navçe û navenda bajarê Efrînê dest pê kirin. Û gelek êriş li navenda Efrînê taxa El-Eşrefiyê û li gelek gundan li navçeya Raco û Cindirêsê û Şeran û Şiyê hatin pêkanîn. Û di encam da ziyaneke mezin gihişt mal û milkên sivîlan û jimareyek ji xelkê sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan li Kurdistanê û Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li ser malpera xwe ya fermî ragihandine ku amarên roja duduyê roja yekşemê 21ê meha yekê ji ber êrişên balafirên asmanî yên Tirkiyê ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê 11 sivîl û 4 ji YPG şehîd bûne û 20 ji xelkê sivîl birîndar bûne û ji kesên hatine belgekirin Abdulkadir Mihemed Rehmano û kurê wî Mihemed Rehmano û Ehmed Mihemed Rehmano. Qurbaniyên roja siyem roja duşemê 22 meha yekê 14 kesan jiyana xwe ji dest dane û heşt jî birîndar bûne û kesên hatine belgekirin Îbo Recep 30 salî ji gundê Edemo yê Raco, herwiha Ciwan Reşîd û Omer Misto, Sabrî Elî û Wênegir û Celan Ehmed li gundê Qestelê û Reşîd Ehmed Wehîd Reşo ji gundê Birc Ebdalo jiyana xwe ji dest dane. Qurbaniyên roja çarê roja sêşemê 23 meha yekê 2018an 21 qurbanî navbera şehîdbûn û birîndarbûn hatine ragihandin û kesên hatine belgekirin Sewsen Cemîl Silêman ji gundê Tilsilûrê jiyana xwe ji dest daye û kurê wê yê heft salî birîndar bûye û çar kesên din di heman gundî birîndar bûne û li Cindirêsê li gundê Dêrbalûtê du jin û ciwanek û zarokek bûne qurbanî û Almas Şêxo 50 salî jiyana xwe ji dest dane. Qurbaniyên roja pêncê roja çarşemê 24 meha yekê 11 bûne qurbanî û 30 kesên din birîndar bûne. Piraniya wan li navçeya Cindirêsê bûn. Û îro roja şeşê ji ber êrişên Tirkiyê ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji danê sibê ve gundên sînorî bi tundî têne armanc kirin. Jêdereke taybet ji ARKê re ragihand, îro bendava meydankê ji aliyê balafirên Tirkiyê ve têne armanc kirin ku metirsiyeke mezin ji bombabarankirina wê bendavê li ser sivîlan heye. Û ji ber bombabarankirina gundê Çeman, welatiyê bi navê Abdulkadir Hemo jiyana xwe ji dest daye. Ji ber êrişên balafirên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê welatiyên sivîl gundên xwe bi cih dêlin û berê xwe didin navenda bajarê Efrînê. Û Netewên Yekgirtî ragihand ku 6000 ji xelkê sivîl yên Efrînê û bi taybet gundên sînorî derbederî gundên aram bûne.